Eyo xêr bên bu vîdeoyekan. Amigo. Vîdeo ev cara de dê geleka cihûz bî bo min xwe û dê geleka xweş bît bo min xwe çimku min gelek vê vîdeoyê çêkem berî ne vîdeo berî du vîdeoye min got bidê vîdeoyek wisa çêkem wê ca ev ew vîdeoye ew min bo behsê dikirî ew jî ew dê ew youtuberê te ez mutabaat dikem ew ya nasim çi nêzîk nasim çi ve birêk youtubî nasim ew ê ez follow dikem instagramê de yanî ew ne ew ê ez min kontakteka baş gel hey em dê çim ser ke yanî ku ez çend wat nasim emrê we çend e û kî ve jîn yanî tiştê wisa Serwa, We ji dev xwe dê bêjim. Ez nizam emrê xwe re çend in bes dê bêjim min girêjê kê wî çi ew dî çend e û vîdyoyê tu çawa ne û piçek dê ser axivî û tu hîn jî bizanî ku ez çend we dinasim û belkî egê te jî nayê nasî bîtin kenalê tu navê tu dê lê dê dê mitabayî kê ev wisa dê seke ez şûlê wî. Wêca eger heta nûke tu yê nîbî û te kenal subscribe nekiribî here binî subscribe ke çimku çina we dê bîne 50,000 subscriber û follow min Instagramê de bike û te biçîn follow min Snapchatê de jî bike û te biçîn dest vîdeo xwe bike. Em dê çîn ewil youtuber ew ku tasvîrî dest min hatî Karzan Hîşam e. Karzan Hîşam ez wî baş dinasim û nêzîkî hevalekî min gelekî nêzîk e. Vêca vîdeoyê wî de çawa silav diketin deqekê. Hîn çawan in cimaet, hîn baş in, halê we. Dîr beştirîn be vîdeo piçekê. Dîr beştirîn be. Ez ê tiştekî wisa. Ez ger ser keme vîdeotî û vîdeotî ez gelek hez jê dikem û be pêdivî ger gelek ser bavim yanî di bi kurdî ser hemî avim û kesekî serkeftî ye. Gelek hez wî dikem û emrê wî dê boye bêjim ez bim 96 e molîd 96 e. Hiş min ve çiko 26 27 dewrê wê re 25 Ca 96 heta hê dîr kên dûrî ya ser dilo dildar ez bimane dilo dilê te nemînî te navê te dizanî hemû leqebê te dilo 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 gela hez çancî tî dikir gel Mûsa û çancî tî gela dixuşin bes çi vîdeo çê diket silav diket Alo nizam mirovê te ku silav diket hema dikete kenî ha wala nizanim. Bîra min nayê dixwe dêka vîdeoyê dêka çawa silav diket bes ez û emrî dê bîte 23 24 û yê serkeftî bî dilo dildar dil dilêr dileştî Dadu Ebasîkî Dadu yanî navî dijwar ê diristayê û li Swîd jî tin her du kî dî duhikê jîn xelet min ez ji bîr kir bêjim li Swîd jî tin û streamer bû bes nûkê hatî wekî vîdeoyê te Vloga çêdiketî wî bû yani esas tiştî ew dî xwe bedir kirî kêm çîta lifê bes vîdeo çêdiketin vloga challenge tiştê wisa û silava dodî wisa yo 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 hîn çi dikin cimaet halê we ev rike dê gelek hêna qitana ne dadû dadû swîd jî û gelek hejê dikem şûlê wî û kesetiyeke baş heye û navê wî yê dirêjî min got e dijwar e emrê wî Ez bêm 31 e sî he ya ji min ve. Aygirîn û Mîr her duka nîne di YouTubeê de û min karê we dît min gelek hez jê kir hema her destpêkê min hez ji karê we kir û Aygirîn jî kesekê gelekê berêz e û min kontak da digel hey. Şûlî wî jî cane her duka cane Mîrî û Agirîn e. Agirîn e Mîrî û Agirîn e. Silava wî ya çawa ye? Silav, ez Agirîn im, ez bêjim ya ji min ve. Belê. Hema hinde emrê wî jî ez bêm carekê got bû niza got bû ne dizanim malî nota notoyeke 30 he 31 e 29 e nizanim bes wê dewrî. Dîfra Mûsa hê cemaet hîn çi dikin çawa dikin çi nakin halê we cemaet. Hursin bêrê dixwe dikete cemaet ev bike me vlogekê heye ne me challengeke heye geleka qewî ye gelek ji qewî tir ez nizanê dî welhasil Xwedê Mûsa nizamekî te bînim bes. Eflak te simbêla Musa. Musa gelekî ezîz e û ez gelek heş Musa dikem û me gelek kontak jî gel kir. Vê dimahî kêm kêm gelek dawe bes wekî dî jî kontak dam gel Musa gelek baş e û Musa dihukê jî û emrê wî ez bêjim 25 e. 24 e 25 e. Heke 24 25 nebît 23 here. Vîca eger we dît emrê hece ez bêjim. Yoş min ve hinde ne. Heke hîn jî hizra xwe bikin çend di komêntê de binivîsim gî di navê youtuberê û emrî binivîsim xwedîkî dirist ke û hîn youtuberek hûn vê dibînin emrê xwe yê dirist we divê çêken we divê neçêken dirist e bes ez ke çêken. Oy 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 youtuberê dîfwîra. Pehlewan Pehlewan kesekî gelekî berêz e û Ewdiyê jî din Emrîka jî Pehlewan yekem youtuber bû yê bodînî gamer bû yê bodînî ku hatiye youtubî de û hindî tu streamerekî nûke dibînî nûke bît hêlo bît çi bît hindî streamer streamerek bîtin Pehlewanî harî kirî xwe kî bît xwe kî bît kî ve bît pehlewanî harî hemiya kirî bes mişkîla pehlewanî gelekî dilovana harî hemiya diket û gelek bi xwe faydê jê dibînî piştî gêza dê rad bin you know streamer wisa ez bim youtuber ez bim youtube baştir e streamer e ji min ve streamer gelek ker bû ev tiştê defikin ya ji min ve efû efû bes ya ji min ve we piçek tehediyek li wêre ew jî vê tehedî hebî to piçek youtubê kurdî xweş bîtin pelewan youtube yê kêm kirî gelek ez hema ji biniyê hêlê ya ji min ve min ji mêja lay fîtî nedîtine bes yê heqe gelek şûl û mal û ev tişte tu zanî pelewan emrî ya ji min ve kesê xer nebim 32 33 Hinde zertir ne û ez gera hej pehlewanî dikem silav bi te pehlewan. Kî ha sebe hemû hey hemû hey heko silav ketin hemû caba xwe jî de hindî avê vîdeo de hemû caba xwe jî de tim Selam aleykum ve rahmetullah ve berekatuhu belê e vîdeo ev care hemû reaction vîdeo çêdiketin û gelek min kêf hemû têtin çimku bîram tê te ku Destpêka min a youtubî min bi reaction video dest pê kir û bi meremekê ku youtuber çi bin mesela reaction video tê bigen û reaction video bo çi çê dikin. Min çi dikirin min gel hez kirê kebû yanî reaction video ser hemî tişta çêker ne bes ser aktîvê min gidî bes ser tiktokî çêke tişta wisa. You know wan tiştekê çêket yanî bes çêkirin bît yanî bes reaction video xweş e Vîdeoyeke ecêb bîtin yanî hemû hey çi çekenê kanalê gelekî serkeftî ye û ez bêm hemû hey şiklî wî 23 sal e û dûrkê jî belê e. Umêd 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 Hecî efû Umêd ez niyasim ha yanî ne bi ku ez naynasim bes navî hemî gava ji bîra min çêt. Umêd tu bi xwe şahidî tu şox komêntê de bêje eke te dît navê min hemî gava ji bîra te neçêt bira. Umêd YouTube diçinî dest pê kirî bes gelek aktîv bû Instayê û Snapê ya ji min ve ku vîdeoyê te pêzanîna te û ser hinde tişta te avêt ku kêm sewa te avêt tiştekê berze û yê muhîm û kêm ser te avêt wekî karakterê sînemayî tu karîna na kamîrê û tiştê tosa yanî hinde tişta çi dike karekê can ket rastî û gelek xwe pê ve zehmet det. Umêd Hecî şiklê wî 28 e û yê li Kurdistanê û dikana telefona heye. Ê Pîto esna ne youtuber e. Kuro Pîto Pîto çi bala e. Pîto silav nîne hema dikete kenî silavî hema dikete kenî û emrê Pîto ya ji min ve dibîte 26. Hema hemî ez dev xwe dibêjim. Xelet bî dirist bîtin min negirin cemaet. Gerekê min vîdî min ji bîr kir. Ha heme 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 hinde vîdeo çê diketin. Îro bi min girtî fensî yê cewaz bît ji bo vîdeo biketin. Vîdeo reaction vîdeo çê diketin. Hinde cara jî xwe degirînî tûzana çê diket Instagramî çin çin sergenê. Heme Junior oha ve pismamê Neymar ye efû Heme Junior ye navî pismamê Neymar ye ez dibême pismamê Neymarî ew jî reaction vîdeo çê diket û emrî dibe bêjim çend e şiklî wî ye keseke me ji 23 wê ve eger 23 nebî dibême 27 e min hem Ebû Xeter Ebû Xeter Ebû Xeter leqebî wî ye û navê te çi zanim Ebû Xeter çi ye ez zanim navê te çi ye Ebû Xeter Ebû Xeter yanî tiştek dilî danîne zewqtirîn mirov e zewqtirîn yo streamerê kurd e bê hêva hov e yanî zewqê ew dibe tu berê xwe de vîdeo îla dike kenî û heko ez çima dilay fitî de mişkîla wî navê min hemî gava David Bazar e defî hindî navê xwe bibêje David Bazar e şêt navê min 10 cara bêjî dirist hemû pîçek. Çi te ew diyeke navê bijî David David Bolser. Erê xwedê bes ez gela heşit dikem birayê mezin e û streamer e û ez jî gela herî streamer e diketin. Û rewşa streamerê Kurd e. Belê. Serkeftî bî ma me xeter ciyan ebû xeter. Û emrî wî bila 34 bît. Û Erkan kanê Erkan. Hekîn sekenê Erkan ew heko pêk vet live de û nar nar ya hebîbî nar. Ez bêjim heta vêrê bez bîtin çimkû wî rastî gelek et min. Yani seke set kemê yani çend êk du sê çar gelekî dît min. Eger min hindek negot bin ew min ê têlên bû parta bit. Çimkû tasirî tu yê def min gelek et min. Wê jî heke te hez vê vîdeoyê kir like ke û çeke partu ek devê partu çekin ew youtuberê min ser bax bî. Çimkû rastî ez wastiyam. Ev ji wî govê re hema ez sax bim. Hêja, ji bîreke kanal subscribe kin heta vîdeoyeke dî bimînin di xweşiya de. Love you all.